Nemi, bixwe, çi lê bit, çi alemê ji birsa bimirin bikevin kolana. Tu eger bî eve çûyî diziyê û bêyî şikestî. Heta niha holên taybet bi şanoyê li qeza Zaxo nînin û tîpa Zaxo ya şanoyê jî ji bo pêşkêşkirina şanoya Hukmê Qereqoşî cade hilbijart. Umêdewar im layenên peywendîdar hikûmeta Herêma Kurdistanê awiriyekê vê babetî bidin taybet bajarên wek Zaxo holên taybet bi şanoyê bên avakirinê bo hindê heman ev ev cemawerê li vêrê hazir bî ew delîve hebit li holê şanoyê jî amade bin. Serê paşayê min xweş be, erşê wî her berz û. Ekterên şanoyê bi amadebûna cemawerî dilxweş bûn û dibêjin merem gihandina peyama şanoya wan bûye bi zêndî û di nava welatiyan de û li ser cadê taybetmendiya xwe heye. Em çi bîn te du hikmetê de hebî. Êk hukmê qereqoşî bî, êk hukmê serdem bî. Te domiya domahiya me işarete pê çendê da ku divêt em êk girtî bin. Ne her axiftineke ji erdekê bêt aqlê me bixirîn tu yê dî bû yê dî û yê dî her yekê ji me bi rexekê ve biçit em vî welatî ji dest bidin. Çimkî ev welate ne bi saneyê hate avakirinê. We dizîkera kekî camêr dîte? Diyar ez mirim e. Ev renge zordariya li miletê min tê dikirinê. Ya şûn vet pitir teket eydekê vet xolekê vet dê çêtir bit. Noke meselen lazim ez dengê xwe gele bilind kim heta bes cemawer tê bigehet anî ku vol e. Bes heke xwe ekê dem şî laqî tat bila hîsin her tiştekî me vê demê kim bixwe. Xwedê ez gelek keyfxweş bîm min û ez spasiya hemî cemawerî dikim. Her careke me gotî wan û yanî cemawer kom dibit. Xelkê Zaxo meşhûr e bo cemawerî jî. Dîtina şanoya Hukmê Qereqoşî ji bo hindek temaşevanan ji nişkekê ve bûye û bi rêbwarî haydarî encamdana şanoyê bûne. Ez jî hatim vêr ez xizmet em misehkirina wan a keyfxweş bî û ez jî misehkirina wan a gelek xweş bî û qehr bî. Wextê mirov dizîkerek wisa hejarê dibînit, pêwî re hinî reşkestî, hey bê wijdan. Dît xelkekê kom bî ez jî hatim sehkê mê ka çi tişt e. Min dît tiştek can e jî man ber gel cemaetê û hewlatiya û me risim girtin û tişt law bîn. Em me hez kiriba hêj tişt lawtir ji vana hebîn. Bes ev tişte gelek xweş me viya hêj dirêj bibit. Ji bo şanoya Hukmê Qereqoşî cade hate hilbijartin. Şanokar naxwazin bi her rengekê hebe. Şano seng û deng û rengê xwe li deverê ji dest bide. Farûq Omer, NRT, Zaxo.